salên notî de lîstikekî navdar hebû li navenda çanda Mezopotamyayê bi navê Rojbaş. Derhêner Özkan Küçük ji wê lîstikê gelekî hez kiribû, piştî 25 salan ew lîstikvanên wê lîstikê anîn cem hev, bi ser wan re fîlmekî bi navê Rojbaş kişand. Anha me li fîlm temaşe kir û em derketin wê Özkan Küçük di 3 deqeyan de ji me re qala fîlmê xwe bike, kerem bikin. Di salên nodî de hevalên me şanegerên yên neçemê lîstikek dilistin bi navê Rojbaş. Min gelek ji wî lîstikê hez kiribû. Çend sahneyên wî lîstikê me xwe digot olsa me ezber kiribû. Vê çayê ew hevalên me di bin bînayekî de jêrzemînkî de dixebitiyen. Wisa dest bi şanoya Kurdî kiribûn. Sal derbas bûn, piştî salan êdî şanoya Kurdî mezin bû. Li Amedê binbanê şarederiya mezin a Amedê karê şanoyê dikirin û qeyyûm hat û disa hevalên me şanoger vegeriyan jêrzemîna. Ew tesîrek pir zêde li min da û min xwast wê pêvajoya şanogerên Kurd wek sînema derxinim hember temaşevanan. Serî de wek belgefîlm me dest pê kir. Başê fikirîm û em rûniştin me senaryoyek nivîsand. Ji ber ku tiştên em bixwazin bêjin bi senaryoyê wek fiction dibêjin. Wisa baştir bi hatana hember temaşevanan. û me wisa dest bi kêşana vî fîlmê kir. Bi rastî bi gelek em bêjin bütçeyekî kêm me ev fîlm çêkir. Derfetên me pir kêm bûn, lê li gorî wî çi ji destê hevalan hat bi rastî kirin. Ekîbekî pir baş ava bû û me fîlmekî wisa derxist bi navê Rojbaş. Piştî salan yani em bêjin 3-4 sal devam kir ev çêkirina vî fîlmê, nêzîkî 5 salan. Min xwast ez vî fîlmê derxim hember temaşevanan wek texim vîzyonê. Ji bo wî me serî li Wezareta Çandî da, lê ji bo vî meseleyê îzinê ku em bigirin nedan me. Eger ew îzin nebe tu nikarî derxînî hember temaşevanan wek bi pere nikarî bidî firotan. Ji ber wî me jî doz vekir, aniha doz devam dike. Ez hêvî dikim em wî dozî qezenç bikin û fîlma me Rojbaş derkeve hember temaşevanan û temaşevan jî ez bawerim ji vî fîlmê hez bikin. Spas dikim.